Dem baş bînerên hêja. Hûn bi xêr hatin bernama Şîv û Huner, ez Şêf Heval û îro me şîva hunermendekî cûda çêkiriye û xwarina wî jî cûda ye. Şîva me îro steak e. Min xwest ez steak amade bikim ser daxwaziya mêvanê me. Ev tîne? Xelkê nan naxwin. Nan ji ser bîn û nan. Ez naxim. Xelkê xweşik bêz naxwim ama me çi kirî işte ya. Tamam her ya. Ya ama me çi kirî ya. Allah Allah. Çi ev ma? Xelas ya henek tar nabin ya. Xelas here. Wa ama me çi kirî işte ya. Ya serê xwe dînayî ber guha min. Yani ev çi ma? Xelkê welat xwedê xwedê camî jî çeke. Kêra tişma vay kêram gayret. Bêl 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 bêl. Şevek li nîvê şevan Dil min bûye mêvan Nizanim rast bû nizam Dil pêşiya min bû dûman Şevek li nîvê şevan Dil min bûye mêvan Nizanim rast bû nizam Dil pêşiya min bû dûman Evîna min ji dil dabû Baweriya te pê nehat Evîna min ji dil dabû Baweriya te pê nehat Here law tu here Nema vedigerin ew şev Nema vedigerin ew şev Şevek li nîvê şevan Dil min bûye mêvan Nizanim rast bû nizam Dil pêşiya min bû dûman. Rengîn can tu bi xêr hatî. Spas, ez jî xêr hatina te dikim. Spas ji bo hatina te, ez gelek kêfxweş bûm. Spas ji bo te jî. Rengîn hunera klasîk û em bêjin îro di sosyal medya di warê teknologî çawa dibîne? Ez bi xwe klasîk gelek hez dikim. Ez dibînim gelek xweş e. Kêfa te ji wê re? Belê, gelek, gelek. Ew maço kona tiştê wilo. Bidabit, gelek, gelek xweş e, gelek. Em bêjin girêdanbûna wê bi sosyal medya re çawa ye wek Instagram, Facebook, YouTube? Xweş e ji ber gişa karê bikişînê. Tê bîra Rengîn cara yekê derket ser dikê û stira li ku bû û çi stira? Bi xwe mesrehek bû, dawet bû, daweta hinek merivê me bûn. Ca bavê min desta min girt û ez birim got dê ka bistirê. Ji wê çaxê di te stira û te xwe nas kir got dikaribe? Berî wê kesî. Ez neditirsîm. Yanî ne bi carekê ji mesreh neditirsîm. Bes piştî mirov yanî tu digihîn yanî we'yekî ku ev mesreh û cumhûr ça rehbet li mesreh heye. Ez wexta hildikişim ser mesreh hinekî wilo dilêm dicirifê. Bes wexta ez dest bi stranê dikim xelas nema dimînê. Ew merov gişar çêdibe bêguman. Nema dimînê bes ez dikevim ce û nema dimînê. Bandora kîjan hunermendî ser te çêbû? Bêtir tu bi kê re wilo bêjin ez serî? Ana destpêkê wexta min bihîst ne bi keyfa xwe min bihîst. Bavê min çi dibîst min jî dibîst. Eynî wilo bî. Li malê ana ana dibêjin fe'len zarok gelek yanî ev dêk û bavik gelek tesîrî li vê zarokê dikin. Ca mirov gerek zanibe ê çi bibîsê li malê. Bavê te li çi dibîst? Bavê te û dayika te? Cemîl Horo dibîstin. Meksik xerîb ecîb. Gilên Cemîl Horo, Elticû, Feyrûz, Um Kultûm. Ca ez ser vê çarna ez ez Rengîn derket. Ez derketim. Ê min ê min gelek bavê Salah gelek tesîr bi min kir. Ev kesê yanî kevnar. Wilo min dît tiştek erê tiştek kevnar çêdike çêrokin me û kevin distirê lê bi rengek wilo nuh. Ca keyfa min jê re hat. Ki rengîn hunerê nake, ki tu vala bi huner tune bi. Û wekî din tu çi dike? Hîwayetê te çi ne? Hobiya te çi ye? Huner. Ew jî huner e. Yani roja te giş bi hunerê derbas. Malbat û huner wekî din tiştek heye û kar. Kar û malbat û huner. Yani roja ku ez nestirêm pê dihesim wilo ez nexweş im. Ha, okey. Nabe. Bravo. Tişkî ku em ser rengîn nas nakin çi ye? Tu tenê zane yan jî malbata te yê nêzîk zane. Em dixwazin ji temaşevanan re zelal bikin. Tiştek kesek nizane ez nabêjim. Bira bira ê rengîn bê. Cara ku rengîn dixwaze tişkî bike yanî li ciyekî bi dilê wê dixwaze bike û nikaribe ji ber naskiriyê navdar e di nav milet de. Erê gerek çê. Tu ciyekî tenê bi kes Bi te re tune bi, kes te nas neke. Kurd lê tune bin û Elman tê çi bike? Biraqsim. Ya û gelek ez carna mesela ez diçim dawetna ez ê tenê lazim ez bistirêm. Ya ez dixwazim biraqsim jî bes nabe. Ez diçim ez bi ku mezûm im tenê ez ji bo bistirêm. Erê. Yanî ez kesê dawetê nas nakim. Tenê ji bo strana ez çûm. Ez nikarim dakevim biraqsim. Yani ser mesreh okey. Ez carna direxsim lê bes. Te qala mesreh kir. Wextê tu li ser dikê bi carkî wilo tiştek balkêş xerîb ter çêbû. Na. Ti car çênebûyî? Na. Te stran ji bîra kiribi, te mîlodî ji bîra. Ana ev tişt erê ev tişt çê dibe yanî. Heger min ji bîra kir jî ez gotina wilo ji eqlê xwe tênim. Min stran temam bibe. Çê çêbûye belê belê tiştê wilo her tim çê dibe. Em ê di vê navberê de bimînin. Ez bêjim ku ez tiliya te ser dûmakê deynim û ez bixwaze tu mewqifkî di jiyana xwe de xirab bike, sîl bike, winda bike. Yanî di jiyana min de tune be. Ew mewqif venegere jiyana te, tu xerab bike. Wê ew mewqif çi be? Ne tiştek. Yanî mewqifkî muhîm. Na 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 ne tiştek. Yanî rengîn her tiştek di jiyana rengîn re derbas bûye. Hêştî heya ana rengîn ana li ber te bê û te re biştexilê. Heger tiştek jê herê belkî rengînek dibe. Okay. Ji ber wê ez her tiştî ji jiyana min de kêfa min jê re tê. Heger baş e, heger xirab e. Te qala malê kir, jiyana wilo malbatî berî ana me behs kir. Tiştê ku kêfa te gelekî jêr tê tu li malê çi dike ji xeyrî hunerê? Ez xwarinê çêdikim. Ji xeyrî çêkirina Ji xeyrî hunerê ez ez xwarinê gelek çêdikim. Yanî tu jina mala yî wilo bi kurdî. Ya okey bêj. Wilo kare wilo bêj. Cemawerê te û hezkiriyê te hiş te dikin wek rengîn yan jî wek hunermend? Wek kesayetiya rengî yan jî hunera te? Ana ez ser xwe bêjim ez ke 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 muceb bi hunermendekî ez ji wê hunermendiyê hez dikim keyfa min jê re tê bêyî ki ez zanibim çawa ye jiyana wî. Bes gelek yanî bi min tesîr dike heger ku ez yanî bibînim muqabelakê ew ew rûniştî û diaxivê. Yanî gotinid ew hunermendî gelek tesîrê bi min dikin. Kesayetiya rengîn bêtirê bi hunerê bi girê dide ya tu bêtir wek xwe ye? Tu tu bi kesayetiya xwe nalîzî bi şexsiya xwe. Ez wek xwe me. Tu lo xwe dimînî. Bi her kesî re wek xwe. Wextê tu dire ahenga, festîvala, tu lo rengîn e. Belê. Xweş e. Ji ber wilo jî tê derbas bi dilê milet. Ez bi hêvî me. Ti cara wilo li mejiyê te xistiyê gok tu terka hunerê bike? Gok carkê ji cara digiya wê nuqtê. Tu dixwaze heyranê te, cemawerê te ê gok ji te hez dikin ji hunera te bi çi dibê bîra wa? Bi stranê min. Ew tiştê ku min çêkirî yanî stranê ku min derxistine û ku el her stranek yanî yanî dewrekê dilîzê rengîn çêkiriye. Ca bi strana tenê bi strana. Te got tê çi perçî bêjî çi stran? Sînemê. Sînemê lê sînemê desmalik çar qelemê lê sînû lê sînemê desmalik çar qelemê lo bira ez kê bimrim ji bo xatirê melhemê sînemê lê sînemê Desmalek çar qelemê lê sînû lê sînemê Desmalek çar qelemê lo bêra ez kê bimrim destê yarê melhemê Lo bêra ez kê bimrim destê yarê melhemê Bi xelkê nazik dît xewda Mi sing û berê wê tevda Mi xelkê nazik dît xewda Mi sing û berê wê tevda Mêrek hate ji derva Şorik ji min ra xeber da Sînemê lê sînemê Destmalek çar qelemê Lê sînû lê sînemê Destmalek çar qelemê Lo bêra ez kê bimrim destê yarê melhemê Lo bêra ez kê bimrim ji bo xatirê sînemê. Her hebî deng li dinyê be. Spas. Di hunerê çawa dibînin ku em bêjin çanda me kurdî biparêze? Huner hunermend bi tenê kar dike. Yanî ba me kesekî kesekî ku bêje ez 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 hunera hunera kurdî wek dibê ser pişta xwe rakim tune ne. Yanî yek karekî dike em bên hevalê min hunermend in karekî dikin her kes bi tenê Karê xwe bi kar tîne yanî. Ê meselen ez stranên xwe bi xwe çêdikim. Teklîfa strana me giş ser min e. Wexta wek em bên Tirka, Ereba, ev kesê pêşketî Ewropiya. Wexta şirket întac hebin. Mûte me behsa vê kir em ê mijarkê wilo wilo em ê ji bi dirêjayî tê diaxivin. Tu kêmasiyê dibîni ku di hunera kurdî de ew kêmasî heye ku kes piştgirtiyê nade. Sponsor nabin ji hunerê. Ne zanê ne mesele kêmasî ev seqafet e. Kesê ku pere pê re hene ticar e ew kesê ku li tiştekî digere ku perê xwe bêtir bike ew teweqû nake ku fen gelek pera tîne. Bes lazim e tu zanibê çawa tê da bişixulê. Yanî meselen ê min ez ke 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 muntec Ez berî ez tiştek bikim, berî ez herim karekî ez difikirim ez metamek xwe vekim, otêlekê vekim, cî cila vekim lê ez bi hunerê nafikirim. Ez bi her tiştî difikirim tenê hunerê na. Mehelê yanî ciyê ereba vedikin, her tiştî vedikin. Wê kêmasî dibîne. Kêmasî 100% kêmasî ye. Yanî Negihîştine vê merheleyê, vê fikrê ku huner hinekî pêş xînin ew pera têxinê. Ji ber dibêjin em ê çi bikin ma ji hunerê? Tu dibê wê wê hunera me, tu dibê wê hunera me bi pozîtîf pêş keve dema Belê, belê, 100%, 100% ê pêş keve. Ji ber ew dibêjin huner çi çi yê bidê me? Dinya alem giş her tişt dimirê, tenê huner namirê. Yanî tu tikî wexta tikî herê miletekî nas bikê, tu bi hunera wan nas dikî. Her tişt dimire lê huner namire. Huner namire. Tu dixwazî vê namê bigihîne. Bidawt. Te stranek gotî û negiyayî milet xweş kayî. Yanî wilo zû giyayî milet ketî dilê wî. Ew strana te em bêjin negiya milet. Ne ne stranek tenê gelek stran negihîştin milet. Ji ber niza Sosyal medya hinekî lazim e yanî mirov xwe vala bike jê re. Ji ber wê ji ber çi ez dibêjim kesek huner te benî ke. Wexta huner yek te rake ev ne dimînê karê te. Ji ber hunermend ne karê wî ye di sosyal medya de bişuxilê, teswîq çêbike ji karê xwe re. Lazim e kesek di vê karî de bişuxilê. Yanî hunermend Karê wî strana bêjê. Wexta hunermend xwe kir gelek tişt ma nebû nebî nebî hunermend. Lazim her tiştek yani yek yek karê xwe bibê. Ana ez nikarim herim taswîrê bikim. Û herim strana xwe yazî bikim û bilehinînim û bistrêm û teswîqê jê re çêbikim. Ma çawa bû? Zehmet dibe. Zehmet e gelek. Ji ber wê yanî em kêm Kurdê me pêş dikevin. Kêm gelek. Strana ku herî giya hundirê milet ji ê te kîjan bû? Şevek û Dîno. A Dîno kêfa min jî ye rat. Dîno wey wey Dîno Dîno wey wey Dîno Dîno wey wey Dîno Dîno wey wey Dîno La Dîno erê tu dînî ne kur tu min dibînî ez wek xifşa xezala çima tu min dixapînî. Min dixwest ez ji te bipirsim bê kîjan em bê dilê rengîn ji kîjan mitbexê re lê dixe? Kurdî yan jî biyanî? Ez her du hez dikim. Yanî ca min yanî cudayî tune ye. Yanî her tiştek xweş bê ez nikarim bêjim na. Min îro stêk ji te re hazir kirî. Kê ji te re got ez stêk hez dikim? Ê min jî ez li gor kesayetiya we ezanim nêzîkî çi xwarinê dibin. Rengîn xwarina gog herî kêfa yê jêr tê çi xwarin e? Wextê gog tenê li malê yan jî li her cîkî bi xwe çi ye ew xwarina gog Kêfa te jêr tê? Ez karim bêjim boraniyê. Boraniyê. Ev xwarinek Efrînî ye. Erê. Gelek xweş e. Baba. Patat patat xan. Erê patat. Ev ne ev a. Ava xaltîkan ne ava xaltîkan. Ev a rengîn. Ava xaltîkan. Xaltîkan. Spas. Çikî dibînim xalo. Na spas. Xalo carê cam xwarin çêkir pîvaz bû. Na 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 pîvaz. Xaltîkan ji xwe pîvazê pê re. Misîr xistiye. Bes Pîvaz pê xweş e. Xaltîkan ji xwe bişkîne û deş xwe lê xweş lê gunda xalo xweş. Bib bib xwar bib. Na na xweş xweş ka pêr bû xaltîkê ka bû xaltîkê ka bû xweş xa. Pîvaz pêr xweş xaltîkê bû. Ana tu ana tu tu cedî den dikê an tu heneka dikê? Na xaltîkê wala Xwedê Xwedê camî jî çêke Xwedê. Lê bib ji me şerabê. Xwedê camî jî mer danî ber xwarinê. E tamam tamam bib. Wala pîvaz xweş ya. Destên ke xwîn. Û bike û xelas kir rajî. Wa bibin. Destên ke xal. Belkî xeltika me ez û xal. Qusur efû ku û sînî destên xwe belkî xeltika me ez û. Xeltikê qusur efû xeltikê ne te ez nebine. Xeltika me ji kure qan xal. Cime ye. Dikare jê pirsim. Ji kure xeltikê tu cime? Ez ji Kurdistanim. Kurdistan xatikê Kurdistan hemî dilê Kurdê. Sahne wî da ana te ser serê min da gêr. Na na xatikê nam girtî girtî nawra nakim nawra nakim ne tirsiya çi tirsonek ya xalê. Ne tirsonek ji ber bikevê ser belkî ez jî tiştek di. Na xatikê nam tê. Tiştek di bikim yanî. E tamam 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 okey. Ez ji Kurdistanim. Tê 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 li min yanî tu min tehdîdî. Ez natirsim ha. Zana, zana wê wê zozê hundirê. Mama mêvana te mêvana te me me ditirsîn me tedidîn ya ma çî bî. E e e te ditirsînim belê. Bitirs çîçkê. Ya bo xwedê me. Bitirs ji ber gelek ez ê te biêşînim. Ya dê xwedê. Bitirs okê. Xwedê me ji te bitistirîn. Zana wa zoza bi xwe werî bi xêra xwe. Çi bînim xalo? Zoz ên metbexê zoz hazir in. Ez bînim? E. Tişim xatîka min mix ha. Walla ez gelek pîs im ha. Hayata ji te hebe. Ev çi ya? Oh my god. Ê ez tehmûl nakim yaw. Va min xal. Ava me bihêl. Te va xaltîkê. Belê. Hayê keşte nînî xaltîkê. Na na bihêl bihêl. Bêka neşte bî. Na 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 bihêl. Wa. Avcı me hey ha. Wala ava me gelekî kiniştî. Na na bihêl xelas xem nake. Û tê nema ya tiştekî me. Ê xem nake xelas bihêl. Û tê nema işte tiştekî. Ku xweş te tiştekî. Axa. Tam bu avê xaltîka xwezî xalo. Çi Ez ê heşt zoza li ber te deynim. Ji wa heşt zoza divê tu çara ji wan nas bike bê ew çi ne yan jî tu nêzîk bike. Gi te çar ji wa heşta dernexist ez mecbûr im pirskê dipirsê tûj ji te bikim ê gelekî tûj û taybet. Û ki te çar derxistin û zêdî çara tu bi ser ket û ez nikarim wa pirsa bikim. Wê çaxê tu qezenc dike. Em binir. Tamam. Ewil. Raj raj va raj va sênîka. Qedehê me bihêl raj sênîka. Xalo zî raj û kêra tişma vaya kêra min xalo. Ez sênîkê wê jî bi xêra xwe. A din jî. Ewil wa bib wa bib yan jî a din. Ka tu bi destê min Xwedê ve min tirsan. Raj e raj raj. Kes ji rengên tirsin. Wê têxe çavê min. Ava rengîn dagir. Hêdî hêdî. Bêl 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 ez bi xwe têxim. Tamam. Ha çira te nexweşiya ma. Tamam tamam bêl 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 xelas bêl her. Her. Ha tu berra me diya ma. Ya xelas xelas her her. Ma çima tu berra me di xaltîkê ma me çi kirî ma. Xê qenciyay ma aşta raniya qencî bo nabin ya. Wer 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 wer. Erê xalo kêra bo xwedê xalo ve kêrê me xalo. Çira vê nexweşiya û hastar. Ya Allah. Na wek Tamam na na xurma ew wê din niza çi jê re dibêjin. Erq sus ne sus ê din. Xaç kişte biz na. Na wî na na pêr xwe na. Tasawwurê na. Na pêr na. Teqakê bisir. Teqakê. Em tasawwurê na na. Rî xalo nan jor bî xwe dûra tasawwur. Taswîra te heqa. Herot mêvan kî tîn taswîra te xelas na nan jor bî. Na na na. Xaltikê na naxwe na. Ê xaltikê. Nan ser bîn û nan. Ez naxim. Xaltikê xweşik bêz naxwe ma me çi kirî işte. Tamam her ya. Ya ma me çi kirî ya. Allah Allah. Çi ev ma? Xelas ya henek tar nabin ya. Xelas here. Wa ma me çi kirî işte ya. Ma gomê henekê Veger vir. Ya serê xwe dînayî ber guha min. Yani ev çi ma? Serê xwe dînayî ber serê min û min ra diştexilê. Yani nefesa wî dikevî nav çavê min da. Ev çi ma ya? Dua bike li bata me. Em gihîştibûn kuê de? Tu gihîştibû vê. Te her du dernexist. Bes ev çar min zanî. Erê, tu ji wê pirsê. Ne lazim em, ne lazim ez temam bikim lazim. Ne ev ne av ne av av ava hey av li cem hey. Ev çi ye? Ev ya xuya himûs e. Bravo. Xwarin xwarin xwe min gojû bu destê xwe pê paqij kirim aqilê deste. Destê xwe paqij Bi ketçap. Ne ketçap xwarin. Bi ketçap destê xwe Ne ketçap wala. Her ka ka bid min ka bid min ka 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 ka. Ka. Sep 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 sep. Bise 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 şter bijim benim. Na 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 ne bise. Çima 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 tê bidaget. Her her her. İmam çi kir işte. Erê çi ne kir işte xaltikim henek deke henek deke. Tu çi dikil asan tu çi dikil vêde? Cira te çi nexweşî ya? Ez wilo me. Çima mam çi kir işte? Wilo wilo wilo. Wer wer wer. Wer wer wer. Nere xaltikin ana. Erê xalas. Xaltikin dermanê min te biçûk iş. Dê paqij bik. Mana vayê kadê hey xelas nabe vayîş. Ev tîna. Heta xelas ke ji şterî. Rengîn can. Te gulskan min dî, te gulskan min dî. Te gulskan paqij te. Te ber xwe nabîn paqij paqij. Rengîn can ev jî meheran e. Ev jî parçak ji bernama me bû. Me dixwastim hevkî te bikerî. Ay bi destê wilo mîra. Bise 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 erê bise. Bise, bise. Na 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 na. Bise. Erê na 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 na. Ber te got.